Min dikanek heye, dikana cilkêt kurdî ya min û xişka min e ku ev e bo ma wê heyveke min û xişka xwe pêk ve vekirî û dema min zanî ku bazarekê wekî vî bazarê dihête vekirin gelek keyfa min hat û pê xweşhal im ku min pişikdarî di nava vî bazarê de kiriye. Xwedê bo kirînê ya baş e bes em hin nasekeyne kirînê an bikirî xelkê me bikirîtin bara bitir yê xelkê me bibinîtin û tam ketin ka bo wan çawa ye bes heta radekî zor baş e aşê me ji mêj e hey eve 94 were em vî karî dikin ya berdniyas e û hemî jî dniyas in bes ke me ji diya mişerikê tê de bikin çunke em yê li Amêdiyê me diya me bazarê xwe nava Duhokê. Çalakiyeka cemawerî ye, keltûrî ye we pêwîstiyeka xelkî ye jî ku em zanîn keltûrek peyda bûye heta wextê paşîvê xelk nanivît. Êdî pêwîst e ku sereray îbadet û nivêj û taet û pêwîstî bi derketinan e jî, pêwîstî bi peydakirina daxwaziyê xwe jî kin. Ev e derîveyeka baş e bi xelkî. Şevê Remezanê jî dirêj in. Vêca em ê tatên hewayê xwe bedel kein ev sîke jî tu nabêjin şinîka vebûy. Vêca em ê tatên piyasekê cewê xwe bedel kein kiça min e çekê bi gêrênî navê sîkê.